بله یک مجارین گرنگ ل پلاتفورما سیاسی ترکیه دجی رولا جنان د سیاستی دل ترکیه و باکوره کردستانیه ل استودیا کردستان 24 سروکا بشار جنان حکباره برین ارن میوانامونه تفخیراتی برین خان سرچاوا بنا میوانداری و سپاس دکم سپاس برین خان باورد کم یکم جار بشی جنان حکباری هون سردانا کردستانیت کن اره هون چاواد بینه کردستان پر خوشه ام به سربلندن ام هاتن کردستان برنامه me jina komisyona jine mafu azadiya em hatin devra nuneri partiye jin ku ev Kurdistani Partiye Kurdistani em bavanra hevditin çekin peşerojeda em bikarvin çaleki o kendi hüneri da de her kadida em behevra xebat bikin hevditin ameci hoş derbas bu em partiyara hevditin me çekir o em çun ser mezeli tırban emirji Nemir Barzani ere Barzani em çun Barzanji lüvederi em çun enfaji Kürdistan hastaki çavad abi ya pır hoş bu yani deveri Kürdistan'ı heremi Kürdistan'ı de her alida yani Kürdistan hoş ya bele Bakurji Başurji Rojhalatji ama burahane yekem de benim bele brasteji pır hoş bele biriz berin روشا جنان رولا جنان د سیاستا باکوری کردستانی ده چاواده بی jin siyasete de pır ekninin mesela meclise de şesit hav milletvekili hene jivana 120 devi jinin meclisa Türkiye'de meclisa Türkiye'de yani jin bu hazınji derfet evan tıneko bikevin siyaseti siyaseta Kurdan da çavay siyaseta Kurdan da ez bahsa partiya xu bikim mesela ev sala çüyün ket helbijartına da helbijartına da şesit namzet nişanda jivan 105 çarevi jin bun dest nişan kırın helbijartına şaradariye da ji sedunot pardon haşt nehu haşt notu haşt şaradariye da 27 jin hebun jin dest nişan kırın o partiya me ji xo tundiye ser jina tücar kabul nake o viyahane mina tesirabet partiye de heyedi mesela dina partiya mafu azadiyan hak parti eri mesela meclisa hak parida çil hav mecliseden endami meclisene jivana dozda habibi jin bele yani jin em dibêjin pozitif cuda tê heye ji bo jina ji ber wî jî em kêf xweş in bi giştî di siyaseta Bakurê Kurdistanê de çawa yani ji derveyî hak par evê din jî yani rola jina bawer dikin di salê davî de zêde bûye yani ez bawerim Partiya Kurda da o Dem Partî da jî daha pir jin cî digirin ji Partiye Tirka yani ji Partiye Tirka ve evê Kurda daha pir jin cî digirin o yani jinên Kurd siyasetê de gora jinên Tirk siyasetê de aktiftir evet daha pir daha aktifin yani yani başa ez xwazim wê bizanibim birêz berîn mesela hûn hatin Başûrê Kurdistanê jî evet tu bawer dike mesela niha piştî hevdîtinên ve evet imkana ku mirov wekî parçeyên cudayên Kurdistanê xebatên hevbeş bike mesela wekî çi xebatan hûn dixwazin xebatên hevbeş bike mesela em konferansa jina da em dikarin çar parçeyê Kurdistanê ben cemhev psikreke me Kurda evê jina taybetî pirin
jivana jî mesela tundiye serjinane o zamane Ali abori daye yani psikreke çi heve konferans dikarim bikin be hevra em jî dikarim beşdar bin ku li vira ve jî yani Başûrê Kurdistanê ve Bakurê Kurdistanê ve kîjan perçê Kurdistanê ve Kurdistanê da konferans çêbive jin bên berhev van psikreke xwe bînin ziman. Te tişte gelek enteresan got berîn xan yani mesela rola jinî di parastina ziman de. Erê. Mesela Bakurê Kurdistanê matirsiyek mezin, tehlikeyeke mezin li ser zimanê Kurdî heye. Jin dikarin rolek çi bilîzin? Jin dikarin bi zariyê xwe ra Kurdî xeber din. Hûn xebatekî wisa dikin wekî hak be. Em jî wisa dikin. Mesela em diçin bazara jî ez bi xwe jî bi Kurdî diaxivim. Dixwazim herkes yani tamamê jina jî bi zariyê xwe ra bi Kurdî biaxivin. Çünkü nê Bakurê Kurdistanê da asimîle dibin. Yani zimanê me hûnda dibin. Boy vî em gereke zimanê xwe xwayê derkevin. û bê ziman jiyan nabe. Nasname jî bê ziman. Nasname jî bêjim ziman nabe. Evet. Boy vî gereke herkes şuna xwe da zimanê xwe pêşva bibe. Gelek spas bo te bi rêzberînêran li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanama. û ez dixwazim ez spas dikim ji boy ve û serok birêz Serok Barzanî ra spasiya xwe dikim ku Kurdistanê ava kirin û em jî kêfxweş bûn û em jî hatin vira ava xweş dîn. Gelek spas bo te bi rêzberînê.